جێزەڵەوەی سوورانی چار جێزەڵەوەی سوورانی هەنە بابانی لە سلێمانیە و ناوچەیەن دەردوراوی هەولێرەی لە هەولێر ڕەوان دزێت بوخریانی لە مەهاباد و هەرێمێن دنیێ بوخریانێ ئەردەڵانی لستنێ و باژار و باژارۆکێن وێ دەما ku em li jêrzalabeyên Sûranî dinêrin em dibînin ku ji ber ku babanî hewlêrî destpêkî li Başûrê Kurdistanê û Mukriyanî û Erdelanî jî li Rojhilatê Kurdistanê tê axaftin jaliyê erdîngariyê ve babanî û Erdelanî zêdetir dişibin hev Mukriyanî û hewlêrî hinek zêdetir dişibin hev. îro asta ku perwerda bi zimanê dayîkê gihaştiye di Sûrî de asteke bilind e. Yani îro eger li rewşê tevahî em mêze bikin di nav ev qasa zûrî û zehmetiyên heyî de rewşa perwerda bi zimanê dayîkê em dikarin bêjin di dîroka Sûrî de cara yekem e vê astê digire. Bi her aliyên yani hemû kêmasiyê kêm îmkanî derfetî ê heyî lê şûreşek diwarê perwerda bi zimanê dayîkê de em dikarin bêjin di Sûrî Bakur Rojhilatê Sûrî de pêk hatiye. Avaya destkeftiyên têkuşîna bi dehê sala ye ku temenê vêya bi sadan bi hezaran xort û keçên Kurd yê ku di oxira vê şûreşê de jiyana xweşdestan bi wiya ve pêk hatiye. Her wiha bi keda hemû kedkar xebatkarên sîstema perwerdê ya li Sûrî Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet yê ku pêk hatî bi keda wan ve çêbûye. زمان او امرا دانستاندنه لی تنا وقت اموره کی دانستاندنه دینا سکرین اول ما هو نتی بر بیشی رو بحث زمانی بکن اری اموره کی دانستاندنه دینا برا بسنده ابتدی ایرانی ابتدی عربی ابتدی عربی ابتدی انگلیسی ازبکی اردو میاد بجای ابتدی شما ام تیگر وی تایبت بخواه